Navê min Şivîn Qûl Axasî, Seroka Meclisa Partiya Sûriya Pêşeroj a Kobanê. Rastî belkî bê her kes dizane ino em bêjin wek van kesê Fasîla Ehrar Şerqiyê. Belkî bê her kes zane em bêjin berî 2018 ino dewletên bi giştî him dewletên hegemonîk gelek fasaîl derxistin. Fasaîlê hana muarada ku em bê dijberî rejîma Sûrî. Kêlek wê em bêjin dewletên Tirkiye jî fasaîlê xwe çêkirin. Em bêjin derbasî va herêman kirin. Em rengekî hanî ku rastî jî belkî bê dewleta Tirkiye ti carî aşkere nekir bes alî em bêjin ne aşkirina ser ragihandinê bes wekî dinê her kes dizanibû gelek fasîle jî ji qîbelî dewleta Tirkiye de derbasî em vê hêlê dibûn em bê halî dewleta Sûriyê. Yek ji wa fasîlê hane ku herî mezin bû fasîla Ehrar Şerqiyê bû. Ser wî esasî belkî bê rastî jî em bêjin dewleta Tirkiye jî pir hewl da eno va fasîla mezin bibe nêv civakê de em bêjin gelekî din rola xwe bilîze. Berî wê jî em bêjin bi 2018 şexsiyen bilbê pir komutanên dewleta Tirkiye dîtin hevdîtin hevdira çêkirin. Heta mesela hinek zanyarî jî dibêjin ino ew di reîsê Tirkiye Erdogan hevdira hatine dîtin û hevdira rûniştin. Heta belkî bê gelek mukafee jî em ê wek tiştî hane ku serkeftinên vê hêlê dikin dane. Belkî bê jî em bêjin berî ku êrîşa Efrînê jî bikin careke din ê bangawaziya vê fasîleyê kiribûn û di wê derê bêl bê ragihandinê ji ser derket jî ino çawa li ser tewlan rûniştine bi rengekî em bêjin dayîn û standinê wana zêdetir heye ku bi çi rengî êrîşe bikin. Êrîşa Efrînê kirin. Em bêjin 2018 dema êrîşa Efrînê kirin gelek fasailan yek ji wa fasîlan fasail Ehrar Eşerqiye bû jî em bîn ev Ehrar Eşerqiye wana rolê xwe bîtir fasailê dinê lîstin. Kêlek wê em bêjin rastî jî bilbê derbasî Efrînê bûn. Menzerî hane ku wê derê de hate çêkirin. Kuştinê hane çi hate çêkirin, dizînê hane hate çêkirin. Heta em bê wek diçûn em malbat digirtin ji bo fidyê peran em bê dixwastin. Pir cerîme hatine çêkirin. Heta kes negirtibûn ji bo darên Efrînê ji kokê dihilkişînin. Yanî va tişta jî yanî rastî belî bê gelek deng jî da. Em bên deh berî 2019 Erdogan em bêjin rejîma Erdogan jî rastî jî Amerîkanê bi rengekî hîn nêvtir girantir lê bike. Eno bana fasailan kir eno her kesek haziretî xwe bike ku em kê derbas e em bê girê spî bibine û serê kanî ji bo êrîşe wê derê bikine. Her kesî belkî bêdî jî eno haziretî xwe kirin eno êrîş bikin. Wê derê de jî êrîş hate çêkirin belkî bê pir em bêjin esker rastî jî eno halî haziretî xwe de hate kiribûn çi di alî eskerî de bê çi di alî sîlehê hane giran de bê. Kêlek wê di alî hanî ku teyare jî derbasî em bêjin wê hêlê bûn û çawa esker derbasî pişt em bê nuqteyê hane ku hîn ti neketibin dagir kir dest wana wana bi wî rengî kir. Rastî êrîşa wê derê jî hate kirin belkî bê gelek kuştin li wê derê jî hate çêkirin talan kirin. Tiştên bûyerê hane Efrînê katîne çêkirin li wê derê hate kirin û hîn zêdetir jî bû rast. Kêlek wê em bêjin mezera hane herî mezin ku hatî çêkirin min qîbelî Fesaîl Ehrar Eşşerqiye de li wê derê em bêjin belkî bê makîna em bên Emînê me am el ê Hevrîn Xelef derbas bû belî bê karê xwe em bê derket ki diçû reqê awa jî meselen belî bê haziretî xwe ku eno dijminekî bi vî rengî hêvî bê ser rê ye ku ku zanibin meselen haziretî xwe wê tiştî bike û kêlek wê em bê jineke siyasî ye jineke ku rastî dawa azadî dike dawa netewa em bêjin demokrasiyên civakê dike dawa ku ji bo heqê jin ku çawa rola xwe bilîze çi di alî civakî de çi alî siyasî de çi alî rêveberî de gelek tiştên hane ku bûyer hem em bên wek ehdafê Sûriya pêşeroje ku nêv civakan de derbas bike ku her kesek dizanibe mesela her kes zanibe ev Sûriya mesela a civaka giştî ye em bê her kesek tê de xwe temsîl bike çi di alî em bêjin îdaratan de bê bi her rengî hema ew Sûriya haneke ku le merkezî dixwazin rastî jî belkî bê pir tişt hatine. Em vê çêkirin û eno hevaleke jin ku siyasetmedar ku wiqasa rola xwe hîs lîst di alî navnetewî de heta Berlamana Ewropa de meselen ciyê wê hane ku hate em bê wek kursiya ku hane resmî ji heval Hevrîn hate danîn ku ji bo em bê jineke siyasetmedar ku ji ser navê Bakur û Rojhilatê Sûriyê derbasa wê derê bê ciyê xwe bigire ku hizbeke em bê her mukewînatê civaka Sûriyê cara yekemîn de ku ciyê xwe em bên çê dibe ku tê girtin. Ku derbasî dewletên em bên Ewropî bê ku we derê rengê Hizbê Sûriyê Pêşeroj bide naskirin. Makîne em bê girtin ku rê li pêşiya makînê girtin. Belî bê cerîme han herî mezin. Rastî belî bê ku hevaleke jin bû, hevaleke nazik bû ku ji bo em bêjin bi laşê wê hate lîskandin, bi em bêjin porê wê hate girtin, hevalê wê hatine kuştin. Em bêjin henekê hane ku li ser hatinî kirin, rastî li ser canê wê lîstin yanî pir êşeke pire giran bû ji her kesî re jî her kesê hanê ku heval Hevrîn Xelef nas dike bêl bê her kesek jî pî êşiya. Rastî piştî wê em bê demekê jî bêl bê di alî navnetewî de jî ev kesa hate uqûbekirin. Di alî em bêjin navnetewî de ku va kesa geres were muhasebekirin. Mixabin dewleta Tirkiyê timî dikire bin Îdarê xwe û derfet nedida digot ino va kesa ew ji xwe re wek kesekî hanî wek zarokî mudelel dîtibû ino kes nêzikê nebe ino ser cerema ê wî gî xetî dikirin ino digot ino va kesa belkî be ji wî re sened bû ino çima ji bo hember gelê kurd derdikeve kesî hanî ku hember gelê kurd jî derkeve her kes zanibin ino wek dijmin rastî ji xwe re ciyekî sened dibîne. Li vî alî piştre em ê derbasî cameyê xwe kirin. Li wê derê em ê wek ev dixwend. Piştre rabûn û her kesî dî ji dî ser tewasul îctîmaî. Ev viqasa cerîmeyê hane beşe kirinî di heqê în kesê hane Sûrî de, di heqên însanê hane em bêjin jinê zanyar de, kêlakê heqên civakê ku li ser erdê xwe ev viqasa cerîme tê hane kirinî wek mukafee jê re ulûm siyasîye texrîc bûye û jê re dane dest û wek cil û bend didên cameyê texrîcê li xwe kirine û derbasî cameyê bûye û şahada xwe jî digire. Rastî jî va em bêjin ne ti carî em bikin kesî hane bi vî rengî geres derbase bi cî wek ulûm siyasî jê re heq nakeve. Kêlek wê însanekî viqasa mezere kirî belî bê cî uqûbe bê, cî hanê ku derbasî hepsê bê û heqê cezayê xwe were standin. Ênî dewletên navnetewî geres vî tiştî ber çavê xwe re bigirin ino vî kesî rastî jî derbasî ji merheleyên siyasî ê dest bi pêşên ku were me derbasa we ciyan nebe ku ji bo kesî hanî ku em bêjin heqê xwe hanî ku rastî jî bibe di zîndanê de ba ne derbasî li qadên derva bibe. Wek Partiya Sûriya Pêşeroj rastî jî em vî tiştî şermezar dikin. Em bêjin wek kesekî bi vî rengî rastî belkî bê cezakirina xwe bigirta bi û dewleta Tirkiyeyê ênî were muhasebekirin. Dewletên navnetewî yekser dewleta Tirkiyeyê bidine muhasebekirin û kesekî bi vî rengî hûn çawa derbasa cameyê xwe dikin. Çawa derbas e em bên cihê xwe hanê resmî ku fermî nav dewletê de dikin û wek şehadake ulûm siyasî em bêjin didine dest wî. Rastî jî geres dewleta Tirkiyê were muhasebekirin ku çawa bi vî rengî dike û em bêjin wek tiştekî fermî em bê wek mukafakê dide vî şexsî. Em careke din jî em dibêjin rastî wek Partiya Sûriya Pêşeroj eno bangaweziya me heye ji bo em bangaweziya me ji dewletê hane netewî, dewletê hane hiqûqî ku geres hiqûqên însanan ku diparêzin geres va dewleta Tirkiyê yekser were muhasebekirin, kêlek wê ev kes geres were cezakirin û derbase zîndana be ew heqê xwe hanî qanûnî gorên zagonên dewletan bê standin.